Guran li civata parêzgeha Duhokê me re ye. Ev demê te baş Nazik Xan. Nazik Xan di heyama derbasbûyî de gelek rexne li dem û dezgehên hikûmetê li parêzgeha Duhokê hatine kirin ku gendalî di wan dem û dezgeha de tête kirin. Îro jî li qeza Akrê du berpirsên hikûmî bi tohmeta gendaliyê hatine destserkirin. Aye çi pêzayên te li ser vê çendê hene? Demê te baş derka kekar. Wek ya diyar ku Encûmenê Parêzgeha Desthilata çavdêriya hey li dam û dezgehê hikûmî li kargeriya parêzgehê de û her wesa maf heye ku bo derêxistina çendîn rênmayan û sîsteman û biryara li parêzgehê derixîtin ku li gor binemayên sîstemê la merkeziya îdariya parêzgehê bîtin û her wesa bi awayekî ku hevdijî destûrî û yasayê herêmê nebin. Diyar e ku wek erkê me ku em desthilateka çavdêrî ne ser dam û dezgehan, ser rêveberiyan, ser her cihekî bîtin ku em bizanîn xemsariyek heye yan kemtirxemiyek heye yan wek ku dibêjin karê xwe xemsariyek tê de hatiye kirin yan îstîxlala mensibê xwe yê wezîfî kiribîtin ev e bo hindê ye ku lêpirsîn li ser bihte kirin û bihte ladan. Rast e ku ev e maweyek e. Bele Nesxan, li gorî ew dîvçûnên ji aliyê Civata Parêzgeha Duhokê hatine kirin li ser vî babetî, aya der encamên lêvçûnê çi bûn? Aya lêvçûn hatiye kirin? Kaka kar dengê kêm bît. Bele eger lijneya Civata Parêzgeha Duhokê çi lêvçûnek bo vî babetî kiriye û çi der encam hebûyne? Kak Hekar, wek ya diyar ku rêveberê kareba ya ya Akrê hatiye dadgehkirin ya hatiye ladan ev e tîf pêzanîne me nînin heta niho me agahdar agahdar nebûyîn ser vê babetî yanî ev hel çendîn rêveberê hatine guhorîn hîç rengekî encûmenê parêzgehê agahdar nebûn Boçî haydar niye? Guhorîna hatiye kirin wek muface nebûn. Nasxan bo haydarî ne encûmen encûmenê parêzgeha Duhokê wekû te amaje pê kirî miraqibê diketin çavdêriyê diketin bo heya niha hîn haydar nînin. Kak Hekar wek ya diyar wek ez endama lijna xedema danînim ya şarewaniyê danînim bes dîf wek ya ku lijna xedemata seredan kiribû berî bi çend rojeka seredana rêveberiya kareba Akrê kiribû Ku heta hindê çendîn pisyar jî hatibûne kirin, ayê hewe çi arîşe hene? Yanî wan çi tiştê di wesa jê nedîtibûn wek wa diyar kirî. Yanî ev rûke mufacee bû wextê Belê Nas Xan bes tu seroka Tevgera Goranê di nav civata parêzgeha Duhokê de tu tîviya te haydarî va kare hebîtin an jî li civînan de hînge haydar bikin. Bo heya na hîn nehatîne haydarkirin Bo hinge çi pêzayîn li ser guhrîna rêveberekî nînin yan jî arastekirina tuhmetekê bo rêveberekî. Bo hin haydar nînin. Kokekar, Eva çendîn rêveber hatine guhorîn wek berî çendekê rêveberê şarewaniya Berdereş hatibû guhorîn, her wesa Midênohiyê Zawîte hatibû guhorîn, eve jî êkê dî ku hate ladan. Bê ku pisyar ji encûmenî bihête kirin. Rast e me çendîn dîvçûnê totîne kirin. Ne ku ew em dîvçûnê nakein, em berdewam în dîvçûnê de, me çendîn babet yê li ber destê me heyin heta nûke, bes em hêdî hêdî yê dîvçûna xwe dikein ku bigehîne netîceyekê ku sibehî em negehîne çi arîşa yanî wek dijî destûrê me bîtin. Gelek tişt nûkeyê li ber destê me heyîn, ew desalatiya daye me ku em lêpirsînê bikin. Wek dîf berî nûke jî me çendîn rênmayê derê xistîn, çendîn raspardeyê derê xistîn, bes ser vî babetî rastî ve me hay jê nebû. Belê ev guherînê tinekirin aye destê hizbî di nav de heye yan jî rast e ev kese kêvî cihî nayên lawe tine guherîn. Yan jî hikûmet vî diket yan hizb diket. Yanî destê kî kî velivandina rêvebera an jî kesekî ji karayî dîr bêxîtin kî diket? Aya hizb diket yan jî hikûmet diket yan jî encûmenê parêzgehê diket? Wekiya diyar ku em hikûmeta kargeriya xwecihiya parêzgeha Duhokê de dê guherîna ser vî mensiba hête kirin. Wekiya diyar ku encûmen dê biryarê ser de din deng bihête dan ku ev kese bihête vî cihî yan her postekî bîtin. Bes ya diyar bû ku heta niho li Ev guherînê totîne kirin dibîtin rêveberiya şarewaniya giştî ya Duhokê ku bo ladana kesekî li Berdereş her wesa niho bo ladana midîrê kareba a kirê Evroke ku hatiye ladan dîf mehkemê yanî rast e Bi hindê ye ku gelek tohmet se hatîne kirin bes em dê berdewam bîn bo dîvçûnê ku bi anahiya xwe tê sibehî ku em dîvçûnê bikin ku egerê di vê ladanê çi bûn yê biriye mehkemê dadgehê ku ev biryare hatiye dan. Belê bes Nazxan hîn di nava civata parêzgeha Dûkê ne hink hikûmeta xwe cihiya Dûkê pêk tînin. Aye ev guherîne têne kirin. Tîvat li rêya hewa derbas bîtin. Eger rêya hewa ra ne derbas bîtin, kewate destê kêl pişt e. Eger hikûmeta xwe cihiya Dûkê ev vî karî neketin, aye kî vî karî diketin? Kî rêvebera diguherîtin? Kî tohmeta aristeyî rêvebera diketin û xelkê diketin? Bê haydariya hewa. Kakekar ya ya diyar e ku li parêzgeha Duhokê hîn xwe dizanin ku zorîneya dengan layenê hekû dibêjin pişka şêrî li parêzgeha Duhokê ku Partî Demokratî Kurdistan e yanî heta nûke ku ev guherînê têne kirin her ji wî layenî têne kirin her ew post têne pirkirin her ji wî layenî têne pirkirin yanî heta niho em li hêviya hindê bûn ku Hikûmeta xwecih ya parêzgeha Duhokê bêhte pêkînan. Heta niho nehatiye pêkînan. Yanî bi rastî ve ku em bibînîn ev gîribûna pêkînana hikûmeta xwecihî li parêzgeha Duhokê bîtin bîte egerê hindê ku ev layana vî kesî ji vê re bila datin êkê dî bidanî teşhînê ez bawer im ku Yanî wekî hemahengiyekê ya hey nobeyna hikûmetê nobeyna vê vê hizbê de. Belê Nesxan kewate niha li Duhokê hizb karûbarên xelkê, hizb karûbarên hikûmetê rêve dibet yan jî hikûmeta xwecihîya Duhokê karûbarên hikûmetê rêve dibet. Kî pitir baladest e? Karûbarên xelkê. Yanî ya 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 girêdaye bi hikûmeta parêzgehê ve bi hikûmeta herêmê ve. Yanî pîç rengekî naçebîtin ku hizb tedexilê di karûbarên hikûmî de biketin ya dam û dezgehên hikûmî de biketin. Çiku me me wekî dibêjin me çendîn carayê gotî pêtiviye hizb ya her parteka siyasî bîtin destwerdana hizbî di karê hikûmî de nehête kirin. Çunkî do hikûmet bizanîtin şûlê xwe diristahî biketin. Belê Nesrin, kewate tewcîhkirina tohmetan û guherîna rêveberon û kesan li nav hikûmeta xwe cîha Duhokê. Kî berpirs e? Kî va kara diketin? Eger hîn tu weko Seroka Tevgera Goran di nava civata parêzgeha Duhokê û hevalên te li nav civatê haydarî vî karî nebin, aye ev vî karî kî kî diketin, kî rêvebera la det, kî xelk tohmeta arasê xelkê diket? Wek ya diyar kak Hekar, ya diyar e ku ev rêveberiyet me dibîtin rêveberiyet giştî yê parêzgeha Duhokê de, kargeriya parêzgehê de dibîtin evan gorankariyan bikin ku bibînin xeletiyek yan xemsariyek li her rêveberiyekê hebîtin, her serokatiya bajirvaniyekê hebîtin yan li her cihekê hebîtin ku pê bihesiyên xeletiyeka hey yan gendeliyeka hey yan xemsariyeka hey di karê we de bîtin eve bîtin egerê hindê ku van gorankariyan bikin. Kewate tîviya hikûmeta xwecihî van kesa biguherîtin civata parêzgeha Dûkê rêveberan biguherîtin selahiyata we de ye. Kaka kar berî nû ke gelek car me amajeya bi hindê dayê ku parêz encûmenê parêzgeha Duhokê. Yanî dibêjtin ne em dê xelkekî danîn yan dê kesekî danîne vî cihî. Bilekis ew dê bo me navaînin û em dê dengî serdeyn ku biryar bête dan li encûmenî ku ev kese dê vî vî valahî yan vî mensibî pir ketin. Berî nû ke hikûmeta xwecihî me daxwaz dikir ji layenê heko dibêjin yê serkeftiyê êkê ku ev hikûmete bihte pêkînan wan kesan evêt ku bihne hilbijartin ji layenên siyasî ku rêkeftina siyasî bihte kirin ji van layena û her êk postê xwe destnîşan biketin. Em dê dîv de biryarê serdeyn ku bihne pesendkirin eve ye ya me ne ew e ku em dê kesekî destnîşan keyn bo bo vî postî. Belê Naz Xan, wek te amaje pê kirî ew kes hatine guhartin rêveberê Nuhye, rêveberên giştî ne, ew hatine guharîn. Hatine nav encûmenê parêzgeha Dûkê hewa deng li ser daye yan jî piş hewa re hatine guharînê û hewa deng li ser nedaye. Çê wasa bûye? Kak Hekar, wekî min berê nû ke amaje pê day. Serokê Bajarvaniya Şêxan wek biryara Encûmenê Parêzgeha Duhokê de bû ku daxwaz ji parêzgarê Duhokê hatibû kirin ev serok bajarvaniyê bihête ladan. Her li gel hindê de kesek dana şîna wî me yanî wek em pê agahdar nebûn. Dîv de midîrê şarewaniya Berdereş hate guhorîn ew jî her me hayjê nebû. Yo nûke jî ku ev ev kese yo hatiye tohmetbarkirin vê qeziyê ve ew jî me hay jê pê nîne. Midî nahiyê zawî te hate guhorîn hîç rengekî agahdariya Encûmenê Parêzgeha Duhokê nehatiye kirin. Yanî ev guhorînê têne kirin ez bawerim ku bê Encûmenî hatine kirin. Belê zor spas bo Nazik Mihemed Seroka Tevgera Guran li Civata Parêzgeha Duhokê ku bi awayekî rasta xwe li stûdiyê me li Duhokê.